Ez Nazim Remezan Ezîz, karmendê 122 me. Ez ê li Saytera Baedirê bo pişkînîna dewamê dikeyn. Em rojane çar neferîn 24 saeta di dewamê dayne, rojî ne. Elhamdulillah. Başım bira. Ez bira ser canım. Destê te xweş kerem ke. Her sağ be. 122 hel pêşeka vê êşa geştê têre da rîniştin me nîne. Her kesekî ya saytera ya saytera ya saytera nebî tê nav şare nav şare her kesê bîtin mesela bederê misteşfa misteşfa nebî te wî yanî me îstirahet niye û em ê karê xwe da em narawestîn jî. Heta ev helet geyte cihekê dirist. Em lêre 24 saetî em ê li dewamê xwarina me û vexwarina me tê teyêre em rojî ne nûke şevê meselen lêre me bi xwe çayê çê dikeyin û xwarina xwe çê dikeyin em xwe meselen xwarin bo me tê metamê. Xwarina me ya dirist e elhemdulillah cêd me dirist in bo nivisnê wê dî wekî dîtir jî me bedîl e. Mesela ne yekî du saet in û sê saet in û nefsê heresiya pêşmergeyê. Pêşmergeyê çawa heresî digirt em ji vê gavê wetifî heresiyê digirîn. Yani sev şara projî ne elhamdülillah bes da çi qusirî nekevne şûlê me de. Xwedê tehamula xelkê geleka baş e gel me. Me çi ferq nîne Remezan û berî Remezan em nefsî dewam e, nefsî wacibat in, nefsî yanî fehsat in. Bes me bû asankarî bo xelkê xwe xistînê. Xelkekî bi rojê em dilayên xirabîn nexwarê be vê rojê û biçîkin û jin in û pîre mêr û pîre jin in û em jî me asankariyê bo yê xistiyê sewarê de em bû fehsat keyn. Bila zehmet bû me bît bes bo xelkê me. Serê min serçawa her sax bî inşallah. Başim bira. Kerem ke birayê min. Her ke me şexsek dît herareta wî ya bilind e, herareta wî zêde wê derecê ew dereca me pêtivî. Em mecbûrîn wê gavê îshafê me hazir in. Em dê doktorekî deyne digel dê hinêrî ne misteşfê fehsata bo bikin ka ev ev êşe lê ye an lê niye. Heke lê nebît meselen intîhaba heye, intîhaba sîngiya heye, intîhaba geriya heye. Heke ev êşeke bît ew êşeke basît e înşallah dê parêza wî bikin yanî dê çite mala. Baş im bira. Mandî nebin. Serê me her sax be înşallah. Bê zehmeta te ji bînîne pêş fehsekê bi te bikeyn. Daxwaza selametiyê dikeyn her sax bin înşallah. Serçavên min.